ڕۆژە سێشەمێ 12 گولانێ خوندەکارên hejmarek dibistanên Herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê vegeriyane polên xwendinê. Ev dîmen ji nav dibistana Şehîd Şervan ji bajarê Qamişloyê ne. Piştî dabirîneke demdirêj xwendekar vegeriyane ser textên xwendinê. Ji ber ku ev dibistan wekî penageh ji koçberên Herêma Efrînê re hatibûn bikaranîn, prosesa xwendinê li wan rawestiya bû. Birêvebera vê dibistanê ji tora medyayî ya Rûdawê re dibêje ew kar dikin ji bo ku tişta li xwendekaran çûyî qerebû bikin. Piştî rewş aram bû, malbatê Efrînî çend malbatên ji xwe ji dibistana me jî vegeriyan çûne Efrînê. Li vê dê me çend direfên amadekirin ji bo xwendekarê refê nehan. Branşên sereke me ji war amadekirine ê zanistî ê wêjeyî. Di heftî sê heftiya em ê ji bara va branşa em ê didinewa. Ji ber ku em di dawî de ezmûnekî ji war çêkin, sala wayî xwendinê bi dawî bibe, sala 2025-26. Li gorî amarên kotora medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên berpirs wergirtine, li parêzgeha Hesekê 883 dibistan hene. 159,417 xwendekar hene. Nêzî 13,000 mamoste û karmendên perwerdeyê hene. Mamosteyeke dibistanê jî ji Rûdawê re dibêje ku ew hewlên xwe didin da ku xwendekaran ji bo ezmûnan amade bikin. Em carek dîtirkê divegerin dibistanê xwe û em û xwendekarê xwe bi hev re alîkarin, em bihêvîne ku em karibin sûdê bidin we û ev tiştên gol wa çûyî em ji we re divegerînin da em sala xwe xwendinê bi dawî bikin ya 2025 û 26. Bayrê piştî demek ji dibistanê em ê karibin ji we re sibrekî ew ezmûnekî çê bikin ji bo ku em nerxandina we ya dawî bi dawî bikin. Xwendekarên dibistanên Herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê dê çend hefteyên bê dewam bikin. Paşê dê ezmûnên pêwîst ji bo wan bên kirin. Hüseyin Umer, Rûdaw.